Silêman dema te xweş be. Kî tê de hazir bûye di vê organîzasyona vê bîranînê de herwiha kêl darxistiye û çi bername û plansaziyê ku di vê bîranînê de were kirin? Kerem bik. Dem baş Aras, bi rastî jî 110 sal ser komkujiya Ermaniyar derbas dibe. Ev roj bi xemgînî tênên bîranîn. Bermahiyên ew komkujiyana li hemû cîhanê hatiye belakirin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li hemê bajaran zarokên ku ew bav û kalê wan di wê komkujiyê re hatine derbaskirin îro li vê derê em bêjin bîranînekê li dar dixin. Bi rastî jî ji bo vê rojê gelek em bê çalakî tê li darxistin weke vêxistina mûmya, weke meş, weke bîranînên ku anha wek wê li vê derê li Hesekê tê li darxistin. Ev resm û anha li vê derê dest pê kir bi vêxistina mûmya li ser ruhê giyanên ku wa kesên di wa komkujiyana de hatine kuştin. Li vê derê kesayetên siyasî, temsîlçiyê Rêveberiya Xweser, kesên oldar û kesên ji xelkên Hesekê li vê derê hazir dibin, Kurd, Ereb, Siryan îro li vê derê hazir dibin ji bo xelkên Ermen re vê rojê bi bîr bînin. Bi rastî jî çiqasî em bînin ser ziman rojeke gelekî reş û tarî ye li ser gelê Ermen û hemê gelên ku di wa komkujiyên ser destê Osmaniya re derbas bûye gelekî gelekî bûyerekî gelekî bi êş e. Yanî em behsa bi hezaran şehîd û kuştî di wa komkujiyana re derbas dibû. Em behsa qirkirinê dikin, em behsa koçberiyê dikin ji ber ku hemû kesên ku li wa komkujiyana re derbas bûn cî warê wan ne li vê derê bûn, cî warê wan li Bakurê Kurdistanê bûn, li ser sînorê Ermînistanê bûn, li wê derê komkujî pêk hatin û van kesana neçar man ku koçber bibin berê xwe bidin deverên cîhanê yê din. Ji bo zêdetirîn agahî li vê derê Sekreterê Partiya Yekîtiya Ermen Li vê derê bi me re ye Îmad Teteryan ew ê zêdetir ji mer behsa vê komkujiyê bikin. Heta anha tu îtîrafeke resmî cîhanî pê nehatiye kirin çima li vê derê îro rê û resmê ku li vê derê li vê li vê derê bîranîna wê komkujiyê programa wan çi ye? Dema xweş be. Dema we xweş be. Îro ket sala 110 de ev roja komkujiya Ermen em bi bîr tînin. Heta nîana ew îtîrafek resmî pê nehatiye kirin. Derdora 20 dewleta îtîraf pê kiriye. A herî talî jî dewleta Amerîka bû îtîraf pê kir. Bes tiştê em dixwazin wek pêkhatiyên Ermen ge dextek duwelî li ser Tirkiya bibe ge Tirkiye îtîrafê bi wê komkujiyê bike, ge Tirkiya mafê wê gelên Ermen li wan vegerîne. Her sal di vî wextî de em bîranîna van şehîda dikin. Di vê rojê de melyon û nîvek şehîd şehîd ketin û 500,000 kes jî winda bûn. Kuştina a herî bêtir li merge de hat kirin. Li wê dekê meşê mirinê dihatin kirin, hemû êş û îşkencekirin di ser Ermena dihatin kirin. Li vê dekê îro ro di destpêkê de vêxistina mûma li ser rihê wan şehîda hat vêxistin. Gul li ser rihê wan şehîda nehatin danîn. Me mêvanê xwe pêşwazî kir ji bo wan mûma vêxînin. Muşareke bi gelê Ermen re bikin. Li vê derê hazir in bi hemû pêkhatiya, bi hemû eşaira, bi hemû olan û zimanan li vê derê îro hazir e vê komkujiyê bi me re bîr tînin. Di programê me de gotin ya Meclisa Ermen û Yekîtiya Jinên Ermen û Partiyan Ermen heye, him gotina Saziya Malbata Şehîdan heye, him gotina Partiya Yekîtiya Demokrat PYD jî heye û di nav rê jî birûskin tên xwendin ji bo vê komkujiya hankê. Him stranên hene ser komkujiyê tê gotin bi zimanê Ermenî û helbestên hene ser komkujiyê tê gotin ew jî bi zimanên Ermenî ye û dîlanên hene bi taybet ji bo Kîlîkya ew komkujiya ge hatî çêkirin û gelê ehlê Kîlîkya ew jî tê gotin û di piştî jî şanok tê gotin şanok tê temsîlkirin ser komkujiyê û çawa ew dest Bi dema wextê Ermen miletekî aşîtî bû, miletekî bi aşîtî bû dixwestin di xêr û xweşiyê de bi. Li wê dekê çawa ew dewleta Osmanî êrîşî van gundana dike û çawa êrîşî Ermeniya dike û wan dikuje û ew şano ser vî tiştê hankê diştexile. Di talî jî di gotina keyê a rêveberiya Partiya Ermen ew jî tê gotin û li vê dekê jî em her sal vê komkujiyê bi bîr tînin. Di berî wê jî di me çalakîn çêkirin em çûn Mergeda. Mergeda ew ciyê esasî ye lê bes piştî wextê DAIŞ derbasî wir bû û ew kinîsa me a Mergeda teqand. Li wê derê me tirsek çêbû ji gelên Ermen. Em nema dirin wê derê. Em her salê li vê derê ana bûyî çêdikin. Di dema şoreşa Sûriyê dest pê bûye hetanî ana. Li vê derê em dibêjin wek Yekîtiya Partiya Yekîtiyan Ermen em dibêjin em hene û em ti carî vê komkujiyê ji bîr nakin. Ji ber ev komkujî gelek êş xist dilê Ermena de ji beriya 110 sala de. Em bi hêvînê ge hemû pêkhatî destê hevdu bigire ji bo ew komkujî dîsa çê nebe. Ji ber îro ro tiştê em dibînin komkujî nî nih tên kirin. Ez ê behsa va komkujiyên nih 110 sal sere derbas bû. Osmaniya ew komkujî kirin anha dagirkeriya Tirkiyê dixwaze dîsa komkujiya bikin. We gelê Ermen we tevlî vê şoreşê bûn, we taborê xwe jî ava kirin. Bi rastî jî gelek taborê we jî û belkî taborek din jî rojê pêş were îlan kirin. Ermanca we ji avakirina wa taborana ji bo wa komkujiyana dîsa li ser Ermeniya dubare nebe û ji bo bi pêkhatiyê din re jî hûn xaka vî welatî biparêzin. Ew taborê me yê eskerî ê hatin avakirin ji bo gel dîsa komkujî bi serê gela di neyê kirin. Ji ber çi gelekî qels bi li wê dekê komkujî bi serî wî tên kirin. Çawa dema komkujî ana bi serê sahilê di tê kirin. Dema ge hêzek wan hebaya û ge ew çekê xwe teslîm nekirana ew komkujî bi serê wan nedihatin kirin. Îro ro em wek gelê Ermen em dixwazin aşîtiya hemû gelan. Em gelekî Ermen gelekî musalim in. Ji bo vê yekê em dixwazin ev taborê me armanca me jî çi ye? Armanca me jî ge îro ro parastina hemû gelan bike, ge îro ro êrîşên Tirkî vegerîne. Ji ma dema însan ge ne bi çekê xwe û bi taborên xwe yê eskerî karibe parastina xwe bike wê her tişt serî wî dibê kirin. Ji bo vê yekê em dibêjin em ji bo hemû pêkhatiya li vê derê em taborê xwe ava dikin û bi taybet ji bo gelên Ermen ji bo parastina me pê kirin. Spas ji bo we. Ser çavê me. Dîrok nayê ji bîr kirin Aras û ew komkujiyana ew tim mejiyê zarokên Ermeniya de bimînin. Bi rastî jî ew anha taborê xwe ava dikin tevlî vê roj şoreşê bûne wek mêvanê min jî got. Ku ew gelê ku qels bi komkujî li ser tê kirin, anha gelê Ermen xwe bi hemê pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe rêxistin dikin ji bo ew komkujî dubare li ser wan nekirin. Anî bîr çi li li ber ava Sûriyê tê kirin, berê 2014 jî çi Şengalê hate kirin ser gelê Êzîdî, çiqas komkujî ser destê DAIŞ'ê hate kirin bi piştgirtiya dewleta Tirk û Hîna ev komkujî jî berdewam e, dewleta Tirk dixwaze zêdetir komkujiya pêk bîne, gel tim koçber bike, tim wî bi axa wî ve nehêle girêdayî be. Ev roj jî wek min got bi xemgînî tê hêvî anîn. Hemê pêkhatî li vê derê ne, çi kesayetê siyasî, çi oldar. Bi rastî jî yanî tiştekî balkêş bû Ereb, Kurd, Siryan, Ermen îlo li vê derê vê rojê bîranî bîranîna wê tê kirin û dibêje tu carî em vî tiştî nayên bîrkirin û em tu carî ji bîr nakin. Belê Aras. Çekanê me Silêman Tewîl gelekî spas got ev agahî bi me re parve kirin herwiha spasiya mêvanê te jî dikin li ser beşdarbûna wî. Gombawayekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me hazir bû.